Di heqê miletê Efrînê de em wê tiştî şermezar dikin, em qebûl nakin. Wek Meclîsa Efrînê me qebûl nekiriye. Hero di Sûriyeyê de em pêkhatê Ereb û pêkhatê Kurd û her pêkhatîk bi hev re em jiyan dikin ser ala Sûriyê, dewleta Sûriyê. Hew jî tiştekî normal e yanî. Tiştê bûyerê li Kobaniyê bûyî em qebûl nakin tiştê bûyî. Tiştekî ferdî bû, tiştekî jê re muxetet bû. Kesin li pişt wê kesê wî ferdî hebû hetanî wê bûyerê re bû. Dîrik me di Efrînê de jî li dijî miletê Efrînê yê ji cejnê xwe vedigerin. Aleyê wan ji dest wana tê girtin û hew tişta jî bi heqê wana dibe. Lê hew jî ne rastîk bû em dibên. Dîrik me di Şêx Mesûd de jî bû, li Hesekê jî, li Qamişlê jî milet eşayê re tehdîd şand. Yanî hev tişta gerek e di Sûriyê de nebe. Em vî tiştî qebûl nakin. Wek miletekî Kurd û Ereb bi hev re haqasa sal jiyan kirine di dewleta Sûriyê de me bi ixwet şuûb van dikir. Me heta rojê hero bi hev re jiyan kiriye bê êş, bê ferq û cudatî. Em vî tiştî qebûl nakin. Em li dijî vê tiştê sekinîne. Em bi miletê xwe re vê tiştê tewdîh dikin. Em dixwazin ji hikûmetê Sûriyê vê zilm û zor û tirs tirsê li Efrînê û Şêx Mexsûd divê li pişê wê biskine. Hew tişta mila dernekeve di Efrînê û Şêx Mexsûd de ji bo bûyerê bûyî.